Belê gelî guhdarê delal, gelî temaşevanê hêja, gelî dostê birûmet. Dîsa ez birayê we Qiral Îlhan. Ez ê niha çend gotinê pêşiya ji bona xatirê we bêjim. Ev gotinê ku ez dibêjim li ser derewa û derewîna. Silav û rêz bona we. Bêndera derewîna kina an jî werîsê derewîna kina. Bi derewa û vira kar naçe sêrî. Bi derewa bazar nayê xutkirin. Bi derewa mirov nagihêje tu derew. Dibêjin çend rastiyê derewîne hene lê ew jî winda ne. Dawiya derewîna Rûreşî û bazdana. Dawiya derewîna zû tê. Ku tu zarokê xwe hînî derewa bikê ku mezin bûn jî wê derewa bikin. Derdê xwe ji te re nabêjim, tu bêderd î. Dem dema firoka ye, tu nemerd î. Derew di nav rastiyê de difetisin. Derewîn tim mala xwediyê xwe xera dike. Malxirabo carekê derewekê bike ku kesê dora te jî behwer bike. Derewê mezin pîne nabin. Mirovê derewîn bê carekê dixwê firavîn. Firoker pir sûnda dixwe. Deriyê xerabûnê pir in, mifta derewîna teva tê. Divê derewîna xwe here. Divê elimî vira nasekinê. Tiştê ku mirov didê erdê nizanin, derew in. Gote ku gote derew kirin lazim e tu pîne jî bikî. Go ziyaretê min te gelekî sûnd xwariye ka te çi bi min kir? Go min jî mala te xera kir û min tu kor kirî te fêm nekir. Derew ne karê mêran e, karê bêxîretan e. Gişt derew e, mirin tenê rast e. Gelê hevala, silav û rêj bera we. Ma ne rast e?